Nêv min Sulasî Ehmed e. Ehmed Kemal Nehsen. Umrî 23. A ez beşîhê derketim ez hatime Dêrikê. Em çû em çûme mal xaltî xwe. Mal xaltî xwe ra hêvarê hewale saet di dew di du. Warga em çûne ba Mêrkîdîn. Hindî hidûd e. Û sê diriya cewna ma saet yek hêvarê em derketin çûn. Çûne ba Iraqê. Me girtin û me ew kirin. Me kirine cih heps çûne mehkemê dîsa cewna. Sêriya diriya man cewna em me birine ba ewê Qaim. Qaim cewna 22 riya man û em derketin. Nika Neka bi rêy min wêrê ye û ez hatim. Aşêk hateke filî min min derxist. Erbîlê bo dîxe me. Bû sê sal min dîxe nedîrin. Ez bû sê sala vir im. Ez dî Ehmed û Nesên im. Kurkî me ez bû sê sala vir im. Zarî min ne Sûrî man. Wate min ças hewla wana wî min nikan bû. Tayê min qeçax wana hanî û hatine girtin. Ehmed dew sêr dew 21 riya cem wana ma. Kurî min Nesan hîn cem wana teqrîbî rûbû 26 rû 27 riya cem wana. Emrê xwe çi ye? Dew heştin. Nesan dew heştin Ehmed dew sisê ne. Û ez hêvî bekin inşallah Xwedê lê bifercîne û derkeve. Net 1500 her zarokî min miheribana derbas kir. Bes ez wan nas nakim muamelê wan an terîqê cemaetekî gişte cem reqemê wana û wana para hewila wana derbasa Iraqê kirin. Û hatine girtin. Yani fawren tune diriya seriya û hatine girtin û a tu dibîne hîn hîn ez hêvî kurî min nîhan Xwedê lê bifercîne. Wana ala esas min re got em ke wana bihewîne Mûsil e. Ew jî min re got em ke bihewîne yani vegerine Sûriye lenê ew rê xwe ne nîzam ya qaçax hatine. Ê niha talî min re gotin na zarokê te em vî berdine niha û yan jî bihewîne Mûsilê. Heta bihewîne Mûsilê kun bek înşallah min gê. Û wellahî ne tu hal yani kurî min dibê ma muameleya rind e tev me bes hebs e. Û mualî min tinê ha. Yani niha wellahî ez cem dî xwe rûniştime û yani yani birayê min here kulfet stê wî de kesî min jî tine ne. Yani min zarî min here bira digo min digo yani zarî min giştine kêrê digo ma zarî te tenê ne. Yani derbas bûn derbas bûn mirin mirin. Yani min eynî yeqîn min re digot tu naxwazî ber derbas meke wana. Ahmed elhamdulillah ba'dî fetre gişte min bes neasan wella yani min pêr tevî deng kir dibê mam wella ez zehidiyam yani em bû çend rê hepsê de nam amil min baş e netem û dîsa wella ez ji Xwedê dixwazim warê yani muîlî min e xêre wî ba'dî Xwedê kesî min tune.